Belê temaşevanê jî ez barim ew dîmen li bîra we ne jî kê piştî ku bi biryara Serok Barzanî û Parlemanê Kurdistanê bi erêkirina vê biryarê bi piraniya dengan hêza pêşmergên Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê û bi çekên giran û li ber çavên medyayê ji bo Kobanê hatine şandin li Bakurê Kurdistanê bi sedhezaran Kurdan pêşwazî kirin li vêrê bi tilîlyan ew bi rê kirin. Bêguman çûna wan jî bo bo Kobanê hevsengiya hêzê guhart. Ev bi xwe jî kê pêşhatekî gelekî girîng bû ke Kurd niha bêguman pêştir jî hêza pêşmerge hebûye, keleş hebûye, ew li çiyan şer dikir lê niha li ser erdê xwedî hêzeke xwedan dîsplîn û hêzeke gelekî ya bi hêz e jî kêdî. Ew dîmenên hingî yanî ez barim ji bîra we em ê behsê wê bikin. Birêz Emîd Rukun Salim Ramadan ew jî yek ji efserên Wî demî bû ji bo rizgarkirina Kobanê ku li Duhokê bêguman çû bêrî niha li Duhokê digel me. Cenabê Emîd dema te baş be. Bêguman hîn pitir her kesekê dizanin dema ku hûn zor spas dema ku hîn li Duhokê derbas bûn li Bakurê Kurdistanê ew pêşwaziya 100,000 kesan li we kirî û hîn çûna Kobanê û digel hêzên Kurdî li wir hevsengiya hêzê we guhart. Heger hinekê behsê hingî bike gelo yanî ew dîmenên ku gelek bû te cihê serincê bûn çi bûn? Belê Kurdistan di wî demî de toşî hêrişeke mezin bî ji layê terorîstên DAIŞ ve. Ji Xaniqînê heta Şingarê terorîstên DAIŞ hêriş dikire ser Herêma Kurdistanê û her wesa Kurdistana Rojava ji terorîstê DAIŞê gele dever girtibîn û Kobanê nêzîk bî dakevitin. Ew bî cenabê serokî biryar da ku pêşmerge biçitin harîkariya Kurdit meyit Rojava li Kobanê û ku Kobanê nekevitin. Ew bî roja 28 10 2014 pêşmerge 161 pêşmerge bi çekê xwe ve derbas bîn ew ji bî sinorê sê dewleta derbas kirin û berê Kobanê ve çûn. Demê em çûn em bîne du qisim, qismek em bi tarê çûn, qismek ji bi seyara çûn. Bernamê me ew bî em her du qisim saet çarî spêdê em gehine Sirocê û saet pênc em daxilî Kobanê bin roja 29 î 10. Ew bî cemawerekî zêde zêde hate ser şari'ê li Kurdistanê û her Kurdistana Bakur ji ji keyfxweşiya hatin pêşwaziya pêşmergeyê ku biçine Kobanê. Ew bî du roja texîr bîn heta em çûne wêrê û çavê xelkê Kurdistanê hemiyê li vê quwetê bî biçin û Kobanê parêzin. Belê Kerem. Belê ew dîmen ew dîmen bala min kêşan hinekî serincan birin te dîtin ku te gotî çawa li Bakurê Kurdistanê xelkî pêşwaziya we kir. Cenabê Emîd wextê hîn geştiye Kobanê gel û yekser di gelêzên Kurdî li wir YPG bû we beşdariya şer kir û di çarçivê çûna we bo Kobanê çawa tewazina hêzê hate guhartin? Belê demê em daxilî Kobanê bîn şeva 31 li ser êk heyva 11 2014 em daxilî Kobanê bîn. Me li gel hevalê şervanên Kurd li wêrê me xurfet emeliyat çêkir û me herduka pêk ve şer kir. Demê em çûne wêrê Kobanê teqrîben 15 sedê mabî ya dî hemî destê DAIŞ de bî û DAIŞ hêriş li dûfêriştînane ser şervanên Kurd li Kobanê. Bes demê em geştîne wêrê û me li gel şervana piştevaniyeke êkcar êkcar zor me me kir û me şerekî gele mezin li gel DAIŞ kir. Di wî demî de hêz hate guhorîn. Berî noke şervan di dîfaiyê de bîn bes piştî hînkê me dest bi hêrişa kir û li gel şervana hêriş me dibirin. Di wecbê êkê de me 60 sedê Kobanê ji destê terorîstên DAIŞ înan derê û me rizgar kir. Belê kewata em jê bêjin gelo eger ku biryara Serok Barzanî neba hêza pêşmergên Kurdistanê ji bo Kobanê nehatiba neşandin, wî demî jî ji bîra me ye me romal kir rewşa şer gelekî dijwar bû. Bi taybetî bêguman hêrişên întîharî yên DAIŞê gelek hebûn. Heta çek jî di destê wan de hebû. Kewata eger hîn neçûban wa rewş çawa bî gelo ya Kobanê? Eger ser biryara cenabê serokî nebaye û cenabê serokî Tirkî û tehalif qane nekirbane ku pêşmerge biçite Kobanê, Kobanê gelek gelek miqaweme kirba du roj dî heta sê roj dî de Kobanê kevitin. Ji ber çi şervanên Kobanê çekê wana gelek gelek kêm bibî, bergiriyeke gele mezin kir, jimara wan gelek gelek kêm bî. Bes biryara cenabê serokî em çûne wêrê û hêz hate guhorîn. Û efsana DAIŞ li Kobanê dest pê kir, wextê DAIŞ ezameta xwe diyar dikir li Kobanê û Kobanê dê kevitin. Belê her li Kobanê ew efsane DAIŞ û ezamet û behsê xwe dikir ku li Kobanê hate têkşikandin û Kobanê hate rizgarkirin û piştî hîngê li hemî deverê di Kurdistanê şikestin kete hêzên DAIŞ. Kewata bêguman tu zanî hingî rolê hevpeymaniya nêvdewletiya li dijî DAIŞ'ê jî hebû. Ewan jî ji aliyê esmanî ve gurs li DAIŞ'ê dam taybetî li Kobanê û derdorê wê. Eger behsa vê bikey yanî rolê serkirdatiya siyasiya Kurdistanê ji bo ku hevpeymaniya nêvdewletî jî razî bibe beşdariya şer biket. Belê belê rolê tehalifa jî rolekî gelek gelekî mezin bî. Ew jî digel me dibîn şev û roj tarît wana cihê DAIŞ qesf dikirin û şinav dibirin harîkariyeke gelek gelek mezin bo hêzên Kurdî li Kobanê û li Kurdistanê jî kir. Ew jî biryara cenabê serokî bî ku tehalif qaneh kirîn û şiya tehalifa jî daxilî şerê Kobanê jî bikitin. Belê birêz Emîd Rokon Salim Remezan yek ji wan efserên ku li 2014 temaşevanê ja di rojekê weke îro de serperişker çûna hêza pêşmergên Kurdistanê bi awayekî meydanî kirî ji bo Kobanê. Gelekî spas cenabê Emîd rojekê xweş. Xêr mînin ser çavan.